Çalakî û kêf û şahî yên Newrozê li Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Li vir hejmarek ji welatiyan ji malbatan derketine tevî rewşa keşûhewaya xerab ya ku gelekî astengî pêşiya gelek welatiyan li gelek cihan li Rojavayê Kurdistanê kir lê Newroz nayê rawestandin û keşûhewa çi qîsî zehmet be jî xelk derdikevin. Newroza te pîroz be. Newroz li te û tîma Rodaw bi giştî û li miletê Kurd bi tevayî pîroz be. Newroza we çawa ye? Xwedê Newroza me li gor zirûfê cewî îsal me wilo hêvî nedikir lê baş bû elhemdullah wî danê piştî nîro de derfet çêbû û alemê kêf û şahiya xwe kir û carek din pîroz. Xêr û selamet be. Mamoste texmîna te ji bo pêşeroja Rojava tu teweqe dike Rojavayek çawa bi destê Rojavayan bikeve? Xwedê pêşeroja Rojava yanî wilo wek Nezelalbûnkê tê xuyanîkirin wek tiştî windayî kes nizane bi rastî bê pêşeroja Rojava li kî dekê ye. We dixwest çawa be? Me dixwest ji wilo xweştir be bi rastî. Federalî we dixwest? Me sîstema federalî dixwest? Me sîstema federalî dixwest lê ana derfet em cardî sîstema federalî em dixwazin. Lê gotin belkî mana gotinê mana mustelah wek mustelah federalî îro belkî ne cewaz belkî tiştike yê nû. Di mustelahê federaliyê îro em nema karin bi kar bînin. Em îro bedîlkî jêr digerin la îdare merkezîk la îdarî merkezîk siyasî la merkezîk siyasî em wê dixwazin îro û inşallah em bi hêvî ne. Bo wê pêk bê. Gelekî spas saeta te xweş. Carek din Newroza te Çava û spas ji tîma Rodaw re û carek din jî Newroz pîroz be li tevayê miletê cîhanê û miletê Kurd bi bi taybetî. Gelekî spas li vir hejmarek ji welatiyan ji xwe bêguman kêf û şahî dikin. Ez ê biçim cem hineka ji wan. Newroza we pîroz be. Te jî pîroz be. Hûn hêviya saleke nû çawa dixwazin? Çawa dikin? Rojekî gelekî derbas xweş derbas. Belê spas. Newroza te pîroz be. Newroz jî pîroz be. Newroza we çawa ye? Newroza me gelekî xweş e. Hatina we em kêfxweş bûn. Cejna hemî Kurda, cejna gelê heça perçeyên Kurdistanê pîroz be. Lê hêviya Rojavayek çawa dike pêşeroja Rojava? Ez hêvî ke Hêvîk xweş dixwazim ji gelê me nî Kurd dixwazim esîrê me jî ew jî nav ke miletê xwe de vana lê bes mixabin em gelkî ser wa kêşin bes roja Newrozê vê em li erdê nexin. Navçe giş niha di şerekî re derbas dibe ji bo Kurdên Rojhilat tu çi dibêje? Ez rojnawa jî pîroz dikim û ez Wa jî kêf xweş dibî. Gelekî spas saeta te xweş kêf û şahî berdewam e li vir xelkî te heye. Newroza te pîroz be. Ha te jî pîroz be sax birabî. Newroz. İnşallah. Newroza we çawa ye? Wala gelekî xweş e. Me ne tewran dilo xweş bê. Dinya sar bû we digot belkî tune be. Baran hat sibehê bes ana xweş e. Tê hêviya saleke nû hêviya çi dike daxwazê te çi? Wala hêviya xweşiyê û azadiyê û aştiyê û hemû tiştî. İnşallah. Gelekî spas saet xweş bi vî awayî ye kêf û şahî bi boneya cejna Newrozê li Rojavayê Kurdistanê birêve diçe. Û li her çar perçeyê Kurdistanê em pîroz dikin. Newroz çawa ye ne sar e? Xwedê sar be ne sar be em ê bi arkê xwe rabin. Em gelekî kêfxweş in îsal û em spasiya te û milet tev dî dikin em vê cejnê rabûne. Gelekî spas bo we ku hûn te vê sermê hûn derketinin Hêviyê te ji bo sala neh çi ne? İnşallah sala neh bi xêr be ser ser Kurda gişî û ser cîhanê gişî û gelek daxwaziyên me yê dijî hene ji van mesulûnê me gelekî êsîrê me azad bibin û spas ji te re jî. Ji Rojavayek çawa dixwaze? Misteqbel pêşeroja Rojava. Em Rojavayek azad dixwazin ji me gişa re û ji hemû mileta re em azadiyê dixwazin. Em Kurd in. Gelekî bi hêvînê ji mesûlînê xwe şalla daxwaziyên me bi cî bînin. Ev êsîrê me bi silametî bên malê, kêfa dayik û bavkê wan jî bê û hurmeta me jî ji malbatê şehîda ji dikarin. Gelekî spas, saeta te xweş, Newroza te pîroz be mamoste. Newroz çawa ye? Taban Newrozê em nebêj çawa ye em lê binerin. Newroz şahiya me kurdî ye. Dîroka me kurdî ye, sersala me kurdî ye. Çi zurûfê gilçê dibin li ser wêna em şahiya xwe û Newroza xwe em ji bîr nakin. Erê îro Rêveberiya Xweser û gelek cemaetê tehcîr kirin 24 ê mehê em israr dikin ke Newroza xwe em di 21 ê Adarê çêkin bi 21 şaxê roka xwe Kurdî. Û vay îro derfet xelkê me yê Mala Welîka îro çar û kar dikin ji bo vê şahiyê. Îro em li warê kom bûne, em civata xwe dikin û em kêfa xwe dikin û şahiya xwe dikin û ez vê gotina xwe dibêjin her miletê xwe Kurdî her çapê çê Kurdistanê 21 Adarê roja şahiya Kurdî yê, roja eyda Kurdî yê, roja sersala Kurdî yê ne paş dibe û ne pêş dibe. Em hêvî dikin israr bikin ser vê 21 meyê. Belê, tu pêşerojeke çawa ji Rojavayê Kurdistanê re dixwaze? Bi çi awayî bê birêvebirin? Federalî, nemerkezî, hevbeşî? Taban gava kes bînin warê siyasî ji dev ji warê seqafî ji warê şahî em bi derkevin warê siyasî metlebê me Kurdê Sûrî siyasî ye em tim doza dikin Sûriya yek Sûrî bê Sûrî mafê hemê xelkê Sûriyeyê hazir bê mafê Kurdî di destûr dibê hazir kirin wed'ê Sûrî ji bo Kurda xuyanî bikin taban gava ke ez bêjim ser Kurdiyayîtî ez her Kurd xewnik wî heyê bibe dewletek serbixwe bestana ma dewletê cîran û dewletê alemî qebûl nakin federalî ji bo me gelkî pêwîstê û di dimnê wê nade Sûriya pêşerojê em dixwazin Bi Sûrî rê, bi hikûmeta demkî rê em karê xwe bikin, em xwediyê Sûrî ne, kes ji me re nebêje hûn ne xwediyê Sûrî ne, Kurd xwediyê Sûrî ne. Gelekî spas saeta te xweş lawkê xweşik navê te çi ye? Silêman. Di sefa çenda yî? Ez sefa pêncam e. Eyda Newrozê xweş e cejna Newrozê? Xweş e gote malbata me giştik hatî gundê me ser vî girê me Newroz xweş e û go go blog jî dakevin em ê bên û ne sar e û Newroz a me ye û her bijî Kurd û Kurdistan. Spas saeta te xweş. A te xweş e. Sefa pêncam yî Silêman? Baş e tu bi zimanê Kurdî û Erebî Kurdî ya Erebî dixwîne? Ez her dua dixwînim bes ke gelekî ji min re ez zimanê xwe bixwînim baştir e ji zimanê Ereba bixwînim. Gelekî spas saet xweş Newroza te pîroz be. A te jî pîroz be a te xweştir.